Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Sebebek dî eş sebebê peydabîna xuşû'ê di nivêja mirovî de, hizira mirovî ser nivêja mirovî bit ew e. Wextê însanê misilman nivêjê dikit, berê wî li sucda wî bit, berê wî li wî cihê bit ew cihê serê xwe dideyne tê. Ne ku berê xwe bidit bilindahiyê, berê xwe bidit rexa vî rexî, vî rexî. Hindî berê xwe dane. Ev e wek diziyeke ji nivêja mirovî hizir û fikra bo mirovî diînin, ew cihê te dîtî, hizirê te bo biçin, hizira te li ser nivêja te namînit. Her wekî di hedîsê de hatî, Ayşe Xwedê jê razî bû dibêjit Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam wextê nivêj dikirî, berê wî li sucda wî bî, cihê sucda wî, cihê serê wî. Ka tu dê serê xwe deynî kî ve, bila berê te li wê rê bit. Hindî tu sehkî cihê dî û cihê berê xwe dana te firehtir lê bit, dê hizirê te firehtir lê ên. Dê hizirê te pitir lê ên. Xuşû di nivêja te de namîn. Vêca esl ew e. Demê tu nivêjî dikî wekî Pêxemberê eleyhî selatû weselam her wekî Îmam Hakim rîwayet kiriye ev hedîsa berî nûke me behs kirî. Berê te li cihê sucda te bit ka di nivêjê serê xwe deynî kî ve tu sehkî wêrê û berê çavê te li wêrê bit. Demê tu diçî tehiyatê de Pêxemberî eleyhî selatû weselam wextê diçû tehiyatê de berê wî li tila wî bî. Wextê diçû tehiyatê de û şehdet da û tehiyat dixwand berê wî li tila wî bî. Ji xeyrî wê Berê te li cihê sucda te bit, ka tu serê xwe dideynî kî ve bila berê te li wêrê bit. Da berê xwedanê di biyanî û ji derve û hizirê dî bo te neên. Hindî ew çende çênebit dê hizira te her li ser nivêja te bit û hindî hizira te ser nivêja te bit aha eve xuşû e. Aha eve xweşikandina di nivêjê de hizira te li ser nivêja te bit tu bizanî tu çi dikî û tu çi dibêjî. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.